Ez ê niha ji we re behsa Munbicê bikim. Qedera wê ku di navbera Rûsya, Amerîka û Tirkiyê de bazar li ser tê kirin. Rêkeftina di navbera Rûsya û Tirkiyê de êdî derbasî qonaxa din dibe. Îro roja 11 meha duyan 2019 Wezîrê Bergirî yê Rûsya Sêrgî Şwêgo bi serdaneke fermî çû Tirkiyê. Li Enqerê ji aliyê Wezîrê Bergirî yê Tirkiyê Hulusî Akar ve hate pêşwazîkirin. Merasîmeke mezin jî jê re hate çêkirin. Bi vê serdanê re Rûsya bêhtir êdî tekeziyê li ser derketina Amerîka ji Sûriyê kir û dibêje ew bi ti awahî bazarê li ser wê yekê nakin. Nexşerêya çareserkirina kêşeya Sûriyê bi taybetî jî çareserkirina yan jî çarenivîsa Idlibê ji bo Rûsya û çarenivîsa Munbicê jî ji bo Tirkiyê gelekî girîng e. Tirkiye bi her awahî dixwaze Hesedê ku fermandariya wê di destê YPG'ê de ye û li Minbicê dimînin, divê ew hêz bi temamî ji Minbicê derkevin û deverê jî bi temamî ji hêzên Tirkî re bihêlin. Ev daxwaza Tirkiye bêguman lê YPG, Hesedê wê yekê jî qebûl nakin. Planeke Esed jî heye bêguman. Esed bêdeng namîne. Serokkomarê Sûriyê Beşar el Esed ew jî dixwaze vegere Munbicê ji bo ku êdî desthilata xwe li bakurê Sûriyê bihêztir bike. Ji sala 2012 ve desthilatdariya hikûmeta Sûriyê li wê derê nemaye. Ji ber vê yekê jî piştî ku Serokê Amerîka Donald Trump ragihand ku ew ê ji Sûriyê derkevin, Hikûmeta Sûriyê dest bi tevgerê kir û hêzên xwe li wê deverê nîşan da, ji ber ku piştî derketina Amerîka ew dest deynin ser wan deveran û eger hêzên Amerîkî ji Sûriyê derketin ew dever vala nemînin. Ew daxuyanî jî Serokê Amerîka Donald Trump bi riya twîtekê avêt û hemû dinya bi wê yekê re mijûl bû. Minbic ferehiya wê 1250 metr yan jî kîlometre çar goşe ye di navbera Heleb û Kobanê de ez vê ji we re bêjim eger ji Kobanê biçî Heleb divê ser Minbicê re derbas bî niha 450 hezar kes lê dijîn yani 80% jî xelkê Minbicê Ereb in. Sunne ne, bêhtirî 15% Kurd in li wê derê, 5% jî Turkmen lê dimînin, Çerkez lê dimînin. Sala 2011 jî hejmara şênî nêzîkî 120 hezar kes bûn, lê piştre dema ku şer derket nêzîkî 200 hezar kes koçberî Minbicê bûn û hejmareke mezin niha li Minbicê dimînin. Tirkiye, Amerîka û Rûsya her yek ji wan li gorî berjewendiyên xwe li Sûriyê dimîne. Bi taybetî jî Tirkiye çavê wê lê ye ku Amerîka ji Minbicê derkeve û Minbicê teslîmî Tirkiyê bike. Li aliyê din jî Rûsya jî çav lê ye Tirkiye Ji Idlibê derkeve, Idlibê teslîmî Rûsya bike, Rûsya jî Idlibê teslîmî Sûriyê dike. Idlib jî niha di bin kontrola çekdarên Cebhatun Nusra de ye ku ew jî rêkxistineke yan jî grûpeke îslamî ya tund rew e. Di vir de xaleke hevbeş ya di navbera Amerîka û Rûsyayê de heye. Çi ye ew xala hevbeş? Ew jî nabe Tirkiye herêmeke aram di nava xaka Sûriyê de ava bike, hem Rûsya li dijî wê yekê ye hem jî Amerîka. Ew her du jî naxwazin ku ew herêm were avakirin ji ber ku dibêjin bi avakirina herêmeke aram re li ser sînorê di navbera Tirkiye û Sûriyê de pirsgirêkeke din li pirsgirêkên Sûriyê zêde dibe. Rûsya ne li dij e ku bakurê Sûriyê bikeve destê Tirkiyê ji bo ku hinekî Wê ji Amerîka bi dûr xîne, pêwendiyên xwe bi Enqerê re baştir bike, hem di warê bazirganî, aborî hem jî di warê eskerî de. Lê li dawiyê de jî armanca Rûsya ew e ku Minbic bikeve destê hikûmeta Sûriyê. Rûsya çend caran jî belkî we dît ala Sûriyê li Minbicê bilind kirin ji bo ku nîşan bide hikûmeta Sûriyê vegeriyaye Minbicê. Lê wiha nebû, ew tenê Şekil bû, munawereyeke eskerî bû Sûriyê Rûsya kir lê bi ser neket. Her çawa be jî Rûsya îsrar dike ku Amerîka ji Sûriyê derkeve. Îro ku Wezîrê Bergirî yê Rûsya li Enqerê bû, careke din Mosko û Enqerê tekez kirin ku divê ew dever ji hêzên ku Tirkiye dibêjin terorîst in, YPG ye, PKK ye, HSD ye yan jî hêzên din in. Ji wê derê derkevin Rûsya jî îsrar kir li Enqerê ku bazar li ser wê yekê nabe. Divê Amerîka ji Sûriyê derkeve. Ev bi kurtî nexşeya çareserkirina rewşa Minbicê bû ku herêmeke gelekî stratejîk e. We dît. Li Minbicê bûm, ji Minbicê diçim Efrînê. Hûn rewşa Efrînê dizanin çawa bûye? Bûye weke zarokekî sêwî. Hema kî lê rastê sîleyekî lê dixe. Bi rastî jî dema ku ez behsa Efrînê dikim, nûçeyên Efrînê dixwînim, ew tabloya zarokê sêwî tê ber çavê min ku kesek tine xwedî lê derkeve. Efrîn eynî ketiye wî halî. Piştî erebkirina Efrînê, binêrin niha çi bûye. Niha jî edî tirkkirinê dest pê kiriye. Tirkkirina Efrînê jî bi riya tirkmenan dest pê kiriye. Malbatên tirkmen li gundên deverê têne bicîkirin. Li gorî çavkaniyên ku ji devera Bilbilê nahiyeyeke Efrînê ji me re tên ji Rûdawê re axifîne, li tevahiya devera Bilbilê 743 malbatên tirkmen hene. Berê yek kes jî li wê deverê nedihate dîtin. Her wiha dibistan û navendên civakî jî têne vekirin, ji bilî bilindkirina ala Tirkiyê û vexwendina yan jî xwendina sirûdên Tirkî, şagirt fêrî sembola gurên boz jî dibin. Gurên boz hûn dizanin sembola nijadperestên Tirkî ye ku niha MHP xwedî lê derdikeve.